Midûrê nêzîk bi taybetî sê parçeyên Kurdistanê Rojava, Başûr, Rojhilat ne tenê ya we ye. Îbrahîm Îbrahîm li hember Nemrûdê zalim têkoşîna azadiyê dide. Miletekê ez jî lê zêde dikim. Ez dibêjim çi Mihemed çi Hewlêr çi Amed çi Qamişlo em hemû.